Dem baş temaşevanên hêja, ez Mehmûd Îsa xelekeke nû ji bernameya Dengê Ciwanan ji we re pêşkêş bikim û di xeleka îro de em ê behsa tenmiya beşeriyê bikin û me di ser vê babetê mîvandariya du kesan kiriye. Her du ji li bajarê Qamişlo ne. Rewişkar û akademînas Şukrî Yûsif her wiha xwendevan Merwa Selîm Hesen me kiriye. Em ê li cem Şukrî Yûsif dest pê bikin, akademînas e û rewişkar e. Şukrî ji me re behsa geşepêdanê, geşepêdana mirovî û tenmiya beşerî kînga derket û li kê derê? Belê dem baş êvara bi xêr. Îro rastî tenmiya beşeriyê di 1973 de hate xuyakirin. Berî hingî piştî Herb el-Alemiye Thaniye, piştî Herba Alemî ya Duwa hate xuyakirin ku heke em bikaribin em îqtîsadê xwe qewîn bikin, em ê karibin em jî em ê xwe ava bikin. Tenmiyel Beşeriyê ji wir derket. Ser distê du alima, tam ez ê behsa qismekî, beşekî jê bikim. Du camêr pê rabûn, yek navî Richard Bandler û êdî navî John Glinder bû. Her du jî ilmûnnefs û ilmûssulûk xwendibûn û tercema û terceme jî xilas kiribûn di camia Brîtanya wa li Amerîka li Santa Cruz. Mamoste niha çi welat îhtîmamê pir bi vî ten yanî bi vî zanistî dikin, bi tenmiya beşerî dikin, geşepêdanê? Rastî gelek gelek welat niha berê xwe dane tenmiyel beşeriyê û exlebê munezematê duwelî dibêjin tenmiyel beşeriyê dewreka gelekî giring dileyîzê di wextê hazir de. Çi kesê ku îtîba dikê dewratê tenmiyel beşeriyê dibêjê divê divê eqeleşî pênc şeş asta bi ter hebin heta ku tu bikar bê tu biqedimê ji çi wezîfe ku tu bixwazî her yê de. Lano tenmiyel beşeriyê hatiye dibêjinê de avakirina mirov a. Avakirina insan tê avakirin bi ser şêweya. Mamoste tu kînga tevlî vê zanistê bûyî? Tu kînga te dewra dibirin û te kînga dest pê kir? Rastî 2006 a ez Şamê bûm. Ez îltîhaq bûm bi sê çar korsa ji va korsê henê û îda min xwe pêş xist heta ez gihama merhelekê ez duwelî niha dişixulim. Ez mudîrê mekteba Îrade Duwelî ya li Sûrî me, girêdaye bi Misrê ve, girêdaye bi gelek zanîngeha ve, camiatê li ji derve. Min gelek muhadere dane li Cezair, li Tûnis, li Misrê, li Mexrib, min li Filistîn daye, min gelek muhadere û werşat min wir dane ser online. Te muhadere te li çend welata, ev muhaderê te dayî li çend welata te dane? Xwedê teqrîben zêdey zêdey heft heşt welata xweşik çêbûwa, zêdey wêna ye û niha jî haliyen piştî isbûeke dî berê min li Camia Muntasira ya li Mustansira li Mûsilê muhadereke min wir jî heye înşeallah. Mamoste te berî demekê xelatek jî wergirt di vî warî de. Te çend xelat heye niha wergirtine? Wela min heft standine ser mistewa duwelî, min do standin efdel şexsîye ilmîye û tedrîbîye ser mistewa wetan el erebî min stand. Ev na 2019 e û îsal jî cara duwa ye duyemîn ez bi ser dikevim, ez yê şeşa derketim ser 140 însanî. Dîsa ev jî girêdayî bû 22 welatiyê erebî ve. Merwa ji me re behsa çîroka xwe bike. Te çawa bihîst bi tenmiya beşeriyê bi geşepêdana mirovî û tu çawa tevlî bûyî, te çi sûd wergirt, îstîfade te çi jê wergirt? Belê, bi rastî ez dengê min li min ve diherim çima? Dengê te baş tê. Belê ez îqtîsad dixwend li Camia Hesekê. Rastî min nere temam bû di sala xwe de resibî. Ji ber vê yekê ez diresibîm ez tevlî dewlatê hîsab zihnî û îdara maliyê ICDA ji van tişta bûm. Min dît hevalê min qal dikir va dewlatê tenwî hene rastî min nizanim bê tenwîyê çi ye ino gotin ino mere gelek îstîfade jê bike. Min da pey min got ka ez meyzim bê ka çi heye ez ketim înternetê min dît basta ser şiklî wilo ez di rastî şexilîm. Min nexwest ev bersiva min ji min bibe kêmasîk di jiyana min de. Ez Şikrî re ştexilîm. Min jê re got min behsa xwe kir got xalo pir çêbûwa ez sexwî me tevî gelek cûratan bûme. Ez dixwazim nas bikim ino te niyê çawa yî. Got temam bi rastî ez Şikrî û dewlet îna yanî guhertinek gelkî mezin heyata min dikir gelekî. Yek jê yanî gelek guhertin ser çawa eno ez bifikirim ez ê çilo yanî xwendina xwe pêş xim, çawa ez teamûl bi xeyrî xwe bikim, çawa efkarî xeyrî xwe ez biguherim bi heys terîqa uslûbek gelekî xweş û wilo. Hevalê te jî Ê bi te re wana jî sûd wergirtin, wana jî faîde dî û pêş ketin, yanî gorankarî kete jiyana wan jî? Belê guhertin wa çawa tişta bi ser bi dawî xwe naxin. Piçik ji vir piçik ji vir û bes ino bes ino yanî çawa bêjim bi dawî nakin. Bes ino qal dikin û behs dikin mesela ez çûme filan derê ez vî tiştî hazir bûme bes ê min min da pey rastî dibêjim min da pey û ez çûm yanî gelekî ez li stajkirî keriham dayikê me nas kir û min xwe gihand û elhemdulillah. Hûn çend talib bûn? Hûn çend talib li cem mamoste Şukrê hazir bûn di vê kursê de hazir bûn? Em berê hinek korsat hazir bûbûn cem mamostayekî bes bi rastî me ti fêde nekir. Ez bi riya wan kesa re ez hatim min Stas Şikrî nas kir. Bi Stas Şikrî re dora zêdeyî 30 talibî bû. Bes bi korsatî na û bi werşatî na bi rastî min gelek îstîfade kir. Ser pênc şeş werşata ez hazir bûm. Înşallah nêzîk jî em hîna hazir bibin. Merhaba bi me re bimîne em ê car di vegerne cem te. Mamoste Şukrî ji me re behsa corên pêşketina mirovî, enwa, tenmiyê beşeriyê çi ne? Belê. Rastî îro her însanek ji me hedefekî heye di heyatê de, ferkan hene li ji vî ilmê here, erkan eyî hene. Berî te derbas bî vî ilmê henê gereke te tiştê selbî bidê alêkî, leanno însan taqeke selbî li cemê heye. Bavê me û diya me ji zaroktiya me ji 250,000 gotina selbî dane me û bil muqabil 400 gotinê îcabî dane me. Fe zehmet e te ciyana xwe bikê û te xwe pêş bixê leno em mujtemekî selbî ne. Fe li vê dê erkanin çêbûn ji vî ilmî hare. Ewel rukun di erkanê vî ilmî he de divê te hij ji vî ilmî bikê heta ku tu bikar bê tê de berdewam bikê. Ya duwa hedefa însanan divê hebê. Hedefa însan di heyatê de çi ye? Daxwaziyê te çi ne di vê heyatê de? Dixwazê bigihê ku? Ev ewel pirs em ji însan dikin ew ji kesê ku derbasî vî ilmî bê. Gelek aliyat hene dikarin te pêş bixin ku tu bixwazî xwe pêş xî. Ya duwa em bêjinê de el-murûne, însan divê merin bê. Yanî çawa merin bê? Ne hişk bê. Divê daymen însanekî muhib bê ji alemê re, daymen beşûş bê, hiş karê xwe bike, dama guherê karê xwe heft saetê ewil di karê xwe de pêşketî bê, yewmiyen fikreke nû bênê ji van şagirta re ew ji mamosta re ew ji hindisyara re, divê ala tûl fikreke ya nû hebê. Ya di duwa ya siya dibêjinê de heca dibêjinê de el-mubadera, divê mubadera te hebê heta tu bikar bê vî ilmê henê tu pêş bixî, ey el-mubadera wel-emel. Mubadera emel dibêjinê Hecer Zawî cemed vî ilmê hada. Taban tewazun jî ji bîr nakin. Dewra tewazunê jî heye. Însan divê piçkî mutewazin bê. Yanî çawa roja xwe biqedênê. Îro roja însan bi şekil yewmî di nefsa kar bike tê gihê merhalekê îktîabê bi ter çêbê. Felvê dê em çi dikin em weqt wesi'înin. Mesela em bê em bêjina em bêjina va şagirta. Em bê şeş saetê ewil ê kar in. Du saet ê xwendinê ne. Şeş saetê dî ê razanê ne. Şeş saetê dî ê derketinê ne û di neqebêna we de tu dikarî bikevî înternetê du saetan. Divê tu wextê xwe piçkî bihedînî heta tu bikaribî derbasî va asta bî. Mamoste xelkê me pabendiyê bi va tişta dikin? Yanî wexta xwe dema xwe parçe parçeyî dikin, teqsîm dikin? Ma belê min got ta destpêka wê na gelek munezematê duwelî derbas bûne Rojava dibêjin heke hûn ilm wa wa tenmiyê beşeriyê nexwendibê zehmet e hûn kar bikin. Ji ji esasiyetê ji esasiyetê çi munezemê bê divê kêmanî sê astefter hebin heta tu bikaribî kar bikê di mecalê tenmiyê beşeriyê de. Mamoste te behsa xelata kir. Xelata ku te wergirtî ev xelatên ku te wergirtî çiqas kes tê de beşdar bûn ser asta çend kesan te wergirt sed bû pênce bû çiqas kes bû? Rastî 140 kes bûn her dewletek di do neqandibûn du kes tê bi war biştexilê tê ewraqê xwe qedimênê ji war e îxtîbareke qebelî heye îxtîbarek heye qebelî ye. Piştî îxtîbarê dibê teswîta cemhûr, piştî teswîta cemhûr suala ji te dikin, îmtîhanek îxtîbareke biçûçik heye. Di wê îxtîbara hanê de gelek profîsor tê de hene, suala ji te dikin, te dikin hewke dibêjê bin dextê de, bin himil de ka çi barê te heye, tûrkê te çi tê de ye, çi melûmat li cem te hene, heta tu bikaribê tu bi vê astê de pêş kevê. Rastî ev sala duyemîn ez bi ser dikevim gelek profîsor hebûn, gelek textor hebûn, Ser Sûrî, ser mistewa Sûriyê ez yê ez ez yek reqem yek derketim, ser mistewa 22 dewleta ez yê şeşa derketim, ser 140 kesî. Mamoste te ta niha çiqas xwendevan li cem te dewre girtine û ji cem te derçûne? Teqrîben derdora çend kesan e? Rast Rastî gelek in nayêne jimartin. Kors gelek li cem me hene. Me gelek ser zoom dane, me gelek online daye, me gelek yanî ev dewletê erebî ê ku min li kar kirî tu de ez carekê ez ê nuqteyekê li jor bêjim min muhadarek da li welatekî dibêjinê de Nîcer ne Nîcîrya Nîcer ev ewel car ez pê dihisim û ew welat ereb tê de hene. Min li wir muhadara li wir da bi zimanê erebî rastî ez sifacî im û ew welat ereb bûn yanî Fa min gelek gelek şagirt hene û li vê li Qamişlo jî li ser li ser Dirbêsiyê, li Amûdê, li Girkêlegê, li Çelaxa min hemû dera min daye rastî û ku hebê ez arîkar im û ez bi tlabê xwe re me yanî. Mamoste kesayetiyên Kurd tevlî vî ilmî, vî zanistî bûne ya nebûne? Çend kese Kurd tê de hene wana akademînas in? Rastî di vî ilmê he de gelkî ê xwe pêşxistî du xortê hevalê me yê dî hene wa jî xwe pêxistiye bes ne li vir in. Hevalekî me heye li Siûdiyê ye kak Dilşad piçkî xwe pêşxistiye û xortêk hevalê me yê dî jî heye ew jî li welatekê dî ye piçkî xwe bi vî ilmê henê xwe pêşxistiye em pev re diştexilin em weke dibêjî em muhaderat dine hevdû em arîkar in pev re em dixwazin Ji dil ji dil em dixwazin gelek xort û qîzê me ku derbas ne vî ilmê henê û pêş bikevin. Ilmekî gelkî xweş e. Ilmekî berê mhot dê rastiyê, berê mhot dê avakirina fi'len însan çilo tê avakirin. Dê xuyakirin ji te re ma însan nîzamî wî heye, meqayîs alemiyê hene ne ji xwe re vir heye. Merhaba ez ê werim cem te. Eger te neketibûyî vê dewrê, ew dewra ku tu dibêjî ez ketimê kê vî korsî, tê derbasî zanîngehê biba, derbasî zanko biba, yanî tê li kê derê bayî niha? Ez berê li zanîngeha xwe berdewam dikir, bes bi rastî ne bi dilê min bû. Ebeden ji bo wilo sala xwe de ma. Sala xwe de ma, piştî fêrî Dewra tabû û min stas şikirî nas kir. Hemza bi sala xwe jî derxist, bi xwe pêş xist me û yanî min gelek tişt yanî hemdile me pêş xist. Ewel yek ji wan zanîngeha me yanî îqtîsad ana ez refî xwe diwar e. Ji ber ku yanî min nas kir bê ez çi dixwazim. Taqek îcabî gelek kurd da me heyat û bil emel yanî Necahek gelekî gelekî me stand va de. Tu bi xortê hevalên xwe re, ciwanên hevalê xwe re behsa vî ilmî, vî zanistî dikî, tu wana teşcî dikî, tu wan re dibêjin werin têkevine korsatên vî rengî? Ekîd, ekîd û xasten korsatê sazkirî ji ber ku ez berê hazir bûbûm li van korsata bes bi rastî yanî çawa bêjim Rûs eqlam didan, nediemiqîn çawa ino bes ino mucerred tarîfek didan me ino tenmiyê beşeriyê çawa ye. Bes piştî kursatê stajkirî bi rastî gelek îstîfade dît û min ji hevalê xwe war jî got teqrîben dora 20 heba em çûn ba stajkirî û me sê çar kursat ji me re çê kir û alîkarî gelek kir. Mamoste Şukrî, Kîjan ciwan pêwîsta wan a bi tenmiya beşeriyê hene, bi geşepêdana miroviyê hene? Penaber yan derbider yan xelkê mêr em bibêjin ê di nava mala de? Xwedê ev tenmiyê beşeriyê ji her kesî re tê gotin, ne ji tenerbera tenê û ne ji xîzika û ne ji xorta re, ji her kesî re. Çi kesê weke dibêjê di ser vê erda henê cihekî wî heye, qaîdek heye, dibêjê madam berî min hineka tiştek kiriye ez jî dikarim vî tiştê ha bikim. Madam berî min yek heye kedeke wî heye ez jî dikarim bigihime wê kedê. Bes çê nabê tu bêzê bime weka mamoste Mehmûd, çê nabê tu bêzê bime weka mamoste Şikrî. Na, tê bêjê ez ê bime jê çêtir. Lano muqarana nefsa însan bi nefsa beşerî çê nabî. Divê daymen tu muqarana xwe bikê nozê bi me jê çêtir bi rojê pêş. Fa rastî ev ilmê henê ji her kesî re tê xwestin. Ewel tişt taqeke îcabî dê te, tanî tişt hubbul heyat dê te ya siya dêlê mearifê te zêde bin ya çara tu tevlî beşekî nû dibê, alemekî nû dibê. Bes nisbeta keçika bêhtir e ji xorta ku tevlî vî ilmê ha dibin. Mamoste kêşeyên ciwanan çareser dike ya na? Bêhtir tu dibêjin keçik tevlî dibin. Ji ber ku em bêjin devera me devera kurdî deverekî eşairî ye kêşeyên xwe bêhtir in. Belê ev jî heye rastî û biçkî re heta xwe jî keçik bêhtir tê de dibînin ino ew jî heqekî wiha ye ku bielmin heqê niha ez daymen ji va şagirta re dibêjim ez dibê rojekê werê divê hûn bine muderib basa yanî Hûn jî rajin kitêba bi elfênin, hûn jî deynin, hûn jî bixwînin. Divê rojekê werê di vî welatê ha de, divê hinek ji me muderrib derkevin, mutederrîbat yanî ew jî bine muderribine alemî û vê vê keda istimrar bikin yanî. Ne ji min tenê re hatiye gotin, ez daîmen şagirtê xwe re jî dibêjim, ez dibê rojekê hûn ê asteka bilind stênin di vî welatê ha de, fe her yek ji we di warê xwe de û di emelê xwe de bila pêşketî bê. Merwa Adat û teqalîd, tiştên gundî, tiştên kurdî, bandora xwe, tesîra xwe li te nekir ino te men'e kirî tu derbasî vê dewrê bibî, tiştek nebû astengî li pêş te, nebû mişkile? Belê. Bi rastî ewel çî malbata min gotin ji dev vana bikar ino ji dev va dewratê tenmiyê û ICDL û van tiştan berda guh bide xwendina xwe. Ê min guh dayê ez seqitîm. Hêdî hêdî piştegaliyê xweş, uslûb, mama ez vî tiştî dixwazim, ez yanî yanî ne tenê divê ez camia xwe de kar bikim, ne tenê divê ez herim camia ê xwendin xwendin dext çêdibe mele çêdibe ez ê bêtir yanî paş kevim. Ê piştegalî xweş û hêdî hêdî û bi israrê Elhamdulillah îca ana ew alîkariya min dikin, ew li pişta min in. Çiçek dibe meselen taşşikirî çiçekî da ku dî li ser dibêjin, dibêje me ey zêna wa taşşikirî filan tişta xistiye her pê tişta bila. Îca niha ana ew alîkariya min dikin ku ez ino vî mecalê hanê de xwe pêş xim. Niha îrada te bi quwettir bûye, bi hêztir bûye. Te berê ca xwe dikanibû îqna bikira, tu niha kanî bavê xwe û ca xwe pêkve îqna bikî? Gelekî jî. Gelekî baş e. Mamoste projeyên tê pêşerojê. Projeyên te çi ne di pêşerojê de? Mamoste Şukrî? Belê ez Ez dixwazim tu behsa dixwazim tu behsa projeyên xwe, meşrûên tê pêşerojê de çi meşrû li cem te heye li Rojavayê Kurdistanê di nava penabera de çi projeyên te hene? Belê rast. Rastî ez dixwazim rojekê ez va cam'ê li Zangihêl ji derve ê dewletê erebî ez wa tevlî ê me jî bikim. Ez dixwazim hêzek ji xortê me û ji qîzê me niha em ava bikin, hêzeka xwendekara, hêzeka ku bikaribê tevlî va astê ha bê ê wa jî hene. Mecmûatê wa hene, cam'atê wa hene, ew jî girêdayîne bi me ve. Fe em jî dikarin em em tilabê xwe em girê em şagirtê xwe em girêdine bi wa ve. Em rojê pêş em bêhin ew jî muhadara li vir li cem e Sûrî bidin ser Zoom mecmûa me hebe, hêzeke me ya xurdî ya kurdî xortê me û keçikê me tevlî bibin ku bikaribin ew jî bersiva va va profîsora, bersiva va dektora bidin her yek ji wa di mecalekî de û her înşallah rojê pêş em ê gelek muhadara hazir bikin ji bo xatirê ku ev xortê me û keçikê me tevlî bibin. Mamosta di riya em bêbijin online re penaberên me yên li Herêma Kurdistanê yan li yên li Tirkiyê yan yên li Libnanê ti caran tevlî korsata bûne? Rast hene hene. Ji Kurdistanê li cem me gelek xort û keçikê me hene ew jî tevlî dibin û gelek hene inşallah biriya biriya qenata arkê belkî ew jî vê rûpeleha bibînin û em dengê xwe digihîne her kesî. Ilmê tenmiyê beşeriyê ne ji me tenê re hatiye, ji her kesî re hat kirî navê na avakirina mirova ye, tu dikarî xwe pê ava bikê û tê gelek adat û teqalîda li cem xwe bixêrînî. Mamoste ez dixwazim nameyê te dawî, rîsala te ji ciwana re, ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê re, nameyê te ji wan re çi ye? Rîsala te. Nameyê min ez dibêjim, ez dibêjim ti carî xwe qebûl neke tu bibê laibekî îhtiyat di ferîq de. Daîmen divê tu bileyzê, cihê te heye û got tê pey va tişta bikevê, pey keda xwe bikevê tê tê gihê gayeta xwe. Her însanek ji me kedeke yî heye, divê pey bikeve heta ku bigihê keda xwe. Merwa, namaya te, rîsalaya te ji ciwanên me Rojavaya Kurdistanê re, tu çi bi wan re dibêjî? Fêrî dewratê tenmiyê beşeriyê bibin gelekî ji ber ku êgî tenmiyê beşeriyê didi xwe eweya tiştekî cem wî heye cê dibêjin hubbil heyat ji ber ku hek ev tişt cem wî heye ev ev dewre ne didan rastî teqakî gelekî ferq dide û tefaul ma'al heyat keyfiyet tehqîq al ehdaf weda erkan gelek tişt yanî. Rastî îltîhaq dewra tenê kurmanciya me ne gelekî, îltîhaq dewra di tenê li beşeriyê bi kafet li mecalat bikin û xwe pêş bixînin gelekî. Yanî xwendina xwe jî bikin wek min û fêrî fêrî va dewratan jî bikin. Ji ber ku ev dewratana yanî Bernamaya me. Guhertinekê gelekî mezin dide meriv. Bernameya me bi dawî hat. Bi vî awî em gihîştine dawiya xeleka xwe îro. Di dawiya xeleka xwe de ez spasiya her du mîvanên xwe dikim ku her du li Qamişlo bi min re bûn. Şikrî Yûsif, rawêjkar û akademînasê Îrada Duwelî, her wiha xwendevan Merwa Selîm Hesen. Wan her du hîro mîvanê me bûn. Zor zor spas ku wan her du bi min re beşdar bûn. Ta xelekeke nû bimînin di kêfxweşiyê de.